باش خوندەکارن هێژا و دەلا ez mamostêşa dîbara min ji bo pirtûka çand û sinc navîn Sisê. Îro waneya me li ser di dema palewletîkê de çand û sinc. Jixwe ev serdema henê wek her serdemên ku heyî, wek serdema palewletîk, mezolotîk û newlotîk xwedî dîrok û çandeke pir mezin e. Xwe li vê derê wexta ku em li va serdemê henê dinerin, ji bo destpêka em bêjin mirovan çi tiştê ku bar derbas bûne, her tiştê ku me bi dest xistî di dema me ana de çê bûyerên ku divê dema henê de qewmîne bandorekî rasterast li jiyana me ana kirine. Kombûna wan kesê henê li hev şêwazê jiyana wana çawa debara xwe dikirin û her tiştê ku divê dema henê de derbas dibû çandiniya got em bêjin peyda kirine, agirê got hatî dîtin, rê û rêbazê jiyana wana ev qat tiştê henê wek çandek li cem wana derxistiye ew çanda hena li gor wê çanda henê êdî em jiyan dikin û bi vî rengî em giyane dema me xwe ana li gorî ew pêşketinê ku divê dema henê de derbas bûne. Jixwe li vê derê wexta ku ev hersî serdemê henê navê xwe li gorî çi girtin jî li gorî ew tiştê ku divê dema henê de hatî bikaranîn heger em bêjin kevir be heger hestî be û her wekî dî ji tiştê ku hatine bikaranîn. Li vê de bikaranîna jixwe hestî yan jî textan ev nav li van serdemê henê hatine kirin. Serdema a kevirî beriya 7 milyon sal berdewam kiriye. Li gorî lîkolîn û hejmanekî gelekî mezin ji em bêjin wek kesên ku hundirê dîrokê de ne yan jî em bêjin lîkolînê ku hatine çêkirin. Jixwe ev bûyerê henê êgo qewmî ne ji merdanê xuyanî kirin. Ev tiştê ku derbas bûne li gorî kesên arkeolog, li gorî kesên ku dîrok xwendine. Ev tiştê henê me bi dest xistine û li gorî wê jî em jî van serdemê henê şîrove dikin. Jixwe berî her tiştî em ê qala çi bikin, em ê qala palewletîkê bikin. Ka palewletîk çi ye? Ew kesê henê divê dema henê de çawa jiyan dikirin, bi kîja rengî rêv û rêbazê jiyana wana çawa bû. Ev kesê henê çi bi dest xistin divê dema henê de çawa karî bûn jiyana xwe jî berdewam bikin. Jixwe dîroka mirovahiyê jixwe dîroka serdema herî kevin û herî dirêj jixwe divê serdema henê de bû berî di 2 milyon sal dest pê kiriye. Jixwe taybetiyên vê serdema henê herî sereke jixwe pêşketina mirov bû. Pêşketina ku bi mirov re divê dema henê derbas bû ev bûyera herî em bêjî sereke ku em vê serdema henê de em karin qal bikin. Derbasbûna mirov ji qonaxeke nû ji jiyanê li vê de avabûna pergalan mirovan ji aliyekî jî ev tiştê henê jixwe em bêjin bi mirovan dest pê kiriye. Ji vê demê re dema kevirên kevin tê gotin jixwe li Anatolyayê ji berî di 2 milyon sal dest pê kiriye û heya berî 20,000 sal beriya zayîne ev jî berdewam kiriye. Ji ber em bêjin avheva em bêjin sermaya ku heyî û qeşa mirov jiyana xwe di jindirê şikifta de derbas dikirin. Mirovên wê demê destpêkê kevir wek ku heyî bikar anîne jixwe bi demê re jî hêdî hêdî ew mirovê henê jî ew kevirê henê xeritandî û li gor şiklê ku ew dixwaze ca êdî bikar tîne. Wek em bêjin yekemîn amûr û divîngên divê demê de ew mirov çêkiriye. Jiyana xwe li ser nêçîrvaniyê û komkirina şînatiyan berdewam kiriye. Jixwe li vê derê wexta ku em bêjin em qala hin taybetiyên vê serdema henê bikin. Jixwe hin taybetiyên vê serdema henê hene serdema palewletîkê de. Jixwe yek ji wa serdemê henê şiklê em bêjin mirovahiya vê dema me ana de jixwe ji wê çaxê girtiye. Ev yek ji taybetmendiyên me got sereke ku mirov divê dema henê de girtiye. Li vê derê ew kesê henê çawa jiyan kirine şiklê mirovên ku bi kîja rengî li gor lîkolînê ku hatine çêkirin li gor tiştê ku ji wa hestiyên van kesên henê mane û hatine dîtin ew kesin dirêj
و kesên bihêz bûn ji ber vê yekê ev kesîyanê duê dema hanê di vê şeklî tên nas kirin. Ev yek ji taybetmendiyên ku ew kesîyanê li wê dema hanê de dijîn. Şîwaz û taybetiyên mirovên di wê demê de ji xwe hatine girtin. Ev yek jî ji taybetmendiyên wê serdemê ne. Yekem amûr û hilbirînên di wê demê de hatine çêkirin. Ji xwe me ev jî got çawa kevir bi şiklê xwe tê bikar anîn dî dest pê kir hêdî hêdî ew kevêhanê tê xeretandin. Ji xwe di wê dema hanê de bêhtir ca em bêjin kevir bikar tînî bi şiklê ku ew dixwaze êdî. Ji ber ku amûr û divinga pêçê dike. Mirov li ser nêçîrvanî û komkirina şînatiyan di wê dema hanê de dijîn. Ji ber ku ew kesê henê dibara xwe yî rojane wê çawa bike li gorî ew fêmkirina ku heyî li gor ku derdora xwe dişopînê li gor tiştê ku asta mîjiyê wî mirovê hene gihiştî bûyê ji bo kar bi debara xwe yî jiyanê bike divê ya nêçîrvaniyê bike li gor şopandina em bêjin lawirên derdor yan jî komkirina şînatî û fêkiyan ji ber vê yekê ev kesiyanê bi vî rengî debara xwe a jiyanê dikir. Ji xwe mirov li ser mego keskayî fêkî wek kokên daran û lawiran ku nêçîrvaniya wan dihatin kirin dijiyan ev jî yek ji taybetiyên wê serdema henê. Jiyana wan ne jiyaneke nişticî bû ji xwe ew kesiyanê bêjin koçber dibûn ji ber çi? Ji ber avahî avhewa û mercên wê jiyana wê dema hanê ne gelekî gengaz bû ku ew kesî hanê karibe li cihekî niştecih bibe. Ji ber vê yekê li gor avhewa û mercên ku heyî ew kesî hanê di koçberiyê de jiyana xwe derbas dikir li gorî em bêjin pêdiviyê wana bi şînatî û bi avê ew cihê hanê jî dihat guhertin bi demêrin. Ji xwe jiyana xwe di şikeftan de derbas dikirin. Her demekê em bêjin cihek ji xwe didîtin li gorî wêne ew şikeftên ku heyî bêjin tê de jiyan dikirin. Li gorî lîkolînên ku hatin çêkirin li Efrîqyayê beriya 200 heya 300 hezar sal mirovên Neandertal hatin dîtin. Ew mirovê hanê ji xwe bejna wana bilind bû û kesên bihêz bû. Her wiha di lîkolînên arkeologî de ku hatinê çêkirin ji xwe çêkirina riman, kêr, serê tîran hatinê dîtin. Li ser lat û zinarên wêne hatinê em bêjin çêkirin hatine neqişandin. Ev jî heya astekî rê û rêbazî jiyana wa kesî hanê dan diyar kirin. Ji xwe nirx didin mirovên temen mezin didin tiştên xwedî em bêjin xwedê sûd di wê dema hanê de ev tiştê henê li gor tiştê ku yanî li ser dîwara hatibû nexşandin ev heya astekî wek çandek wana dida diyar kirin ya jî dida xuyanî kirin ka kesî henê heya astekî bêhtir ka kêfa wana jî çir dihat tiştên pîroz li cem wana yan jî rê û rêbazî jiyana wan kombûna wana ev wek li ser walatê hanê hatibûn em bêjin çêkirin hatibûn nivîsandin. Ji ber vê yekê jî rê û rêbazî jiyana wan kesî hanê yan jî em karin bêjin çanda wan kesî hanê dihat diyar kirin. Ji xwe bi vî şiklê hanê ev kesî hanê jiyana xwe derbas dikin. Di wan wêneyan de ji xwe me got mesela nêçîrvanî em bêjin huner û hin em bêjin çawa rêbazî jiyana wan kesî hanê dihat xuyanî kirin. Li vê rêwanaya me bi dawî dibin em pirsê xwe yî nirxandinê jî çareser bikin. Ji xwe pirsê me yî nirxandinê sê pirsin. Pirsa yekem dibêjî şi dema paleolîtik şîrove bikin. Ji xwe li gor me ana şîrove kir ev serdema hanê çawa bû. Ev kesî hanê çawa jiyana xwe derbas dikirin. Li gorî wêne jî ji xwe em êwanaya xwe yan jî vê pirsa hanê çareser bikin. Ew kesî hanê di wê dema hanê de rê û rêbazê ku tê de dijiyan ev kesî hanê kevir wek şiklê ku heyî dan bikar anîn ev wek
rengê destpêkê yan jî şiklê mirovên ku di dema me ana de hatiye girtin ji xwe em bêjin ji wê derê de hatî destpêkirin ji xwe ev kesê yanî jiyana xwe bi koçberî derbas dikirin li ser komkirina şînatiyan debara xwe dikirin di nava şikefta de jiyan dikirin û her wekî din. Li vê derê pirsa di dû dibêjî çi taybetiyên vê serdema hanê çi ne? Ji xwe me got serdem ev serdema hanê hin xal hin wek taybetiyên vê serdema hanê yek ji wan jî çi ye? Ji xwe em bêjin bingeha mirovên modern ew hatiye di dema me îro de ji xwe ew hatiye dîtin. Ev yek ji wanan yek taybetî û şêwazê mirov di vê demê de hatine girtin. Yekem amûrê hilbirînê di vê demê de hatine çêkirin. Mirov li ser nêçîrvanî û komkirina giya jiyan dikir. Mirov li ser keskayî, fêkî, em bêjin komkirina li ser kokên daran û lawiran ji xwe em bêjin nêçîrvaniya wan dihat kirin û li ser wêna jî jiyan dikirin. Jiyana wan ne jiyaneke em bêjin niştecihî bû li gor avhewa û mercên em bêjin erdnîgariyê di wê dema hanê de ji xwe kesên koçber bûn û jiyana xwe di şikeftan de derbas dikirin. Ev jî taybetiyên wê serdema hanê ye. Ji xwe pirsa siya jî dibêje encamên ku we ji vê mijarê derxistiye çi ye? Di refa xwe de bi hevanên xwe re parve bikin ji xwe li gorî tiştên ku hatine fêmkirin li ser vê serdema hanê taybetmendiyên wan kesê ku di vê dema hanê de jiyan dikirin rê û rêbazê jiyana wan a tiştê ku heta ji merkirine wek mirovahî di dema me ana de kav tiştê hanê çi ne? Bi hevalê xwe di nava refê de hûkarin parve bikin. Ti pirsê we jî hebûn dikarin di înternetê de ji ber binivîsînin bimînin xêr û xweşiyê de.